Di ser wefata hunermendê Ermen Aram Tigran ku di nav gelê Kurd û Ermen de weke kevoka aştiyê tê binavkirin re 13 sal derbas bûn. Peyhatiyên Aram Tigran wiha dibêjin, heta ku Kurd hebin wê stranên wî her tim bên gotin. Di ser wefata hunermend Aram Tigran ê ku digot, heke careke din bêm dinyayê çi qas tang, tifek û çek hebin ez ê hemûyan bihelînim bikim tembûr, cembêş û zirnere 13 sal derbas bûn. Jiyana Tigran ku di nav gelê Kurd û Ermen de weke kevoka aştiyê tê binavkirin di rêyên koçberiyê de derbas bû. Malbata Tigran ji qirkirina Ermenan a 1915 xelas bû û li gundê bandê yê girêdayî navçeya Sasona Êlihê cih bûn û demekî jiyana xwe li wir berdewam kirin. Aram Tigran li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ku malbata wî ji gundê bandê koçî wir kir di sala 1934 de jî dayîk bû. Aramê hîn 9 salê bû bi ûdê dest bi jiyana xwe ya muzîkê kir. Piştî sala 1966 çû paytexta Ermenistanê Erîvanê. 18 salan di radyoya Erîvanê de xebitî. Tigranê ketkarê çandeyê radyoya Erîvanê bi cimbişê ji aliyê hemû gelan ve hate naskirin. Tigran piştî sala 1995 derbasî Yunanistanê bû û li Atînayê bicih bû. Tigranê di jiyana xwe ya sürgûniyê ya 75 salan de ji bilî ermenkî, zaravayên kurmancî û dimilkiyên Kurdî, Suryankî, Erebî, Tirkî û Yunanî stran gotin. Di stranên xwe de helwesta polîtîk jî nîşan da. Aram Tigran ê ji bo tevlî heştemîn Festîvala Çand û Hunerê ya de Hezîrana 2009 de ji aliyê şaredariya bajarê mezin ve hat li darxistin bibe hata Amedê, piştî festîvalê Nerhet ket li Yewanistanê de 8 tebaxa 2009 de jiyana xwe ji dest da. Wesiyeta Aram Tigranê ku li sürgûnê hate dinê û li sürgûnê jiyana xwe ji dest da ew bû ku li Amedê bêveşartin. Lê ev xwesteka wî ji aliyê desthilatdariya AKP ve hate astenkirin. Li ser vê yekê axa ku ji Amedê anîn rijandin ser gora Tigran ê li Brükselê hate veşartin. Ji bo Aram Tigranê wesiyeta wî hate astenkirin lê navê wî û berhemên wî ji aliyê gelê Kurd ve hate jiyîn di binê şaredariyê bajarê mezin a Amedê di sala 2010 de konservatwara bajêra Aram Tigran hate vekirin. Lê konservatwara ku bi sedem xwendekaran lê perwerde didît, di mijdara 2016 de ji aliyê qeyûmê ku tayînî şaredariya bajarê mezin a Amedê hate kirin ve hate girtin. Xwendekarên konservatwara bajêra Aram Tigran a ji aliyê qeyûm ve hate girtin bi gotina em ê zarokên vî gelî bê muzîk nehêlin, têkoşîna xwe ya muzîkê bi avakirina ma muzîkê didomînin. Xwendekar û peyhatiyên Aram Tigran gotin ku ew ê tim û tim stranê wî bijîn û bidin jiyandin. Gelo beka ew kî bû, nebe yeke botî bû, yan yeke Amedî bû, yan jê ew serhedî bû, nawalla Ermenî bû.